Çiyê de ben her xwardinê me şawirme ye. Hûn kî şawirme nas dikin. Bes teban şûnê hûn herin li derve bixwin li we biha biskinê û deroyênê. Hûn zanin bi kîloksîng em kanin wek 10 durîma çêkin. Yanê meselen yanê çiçkî sibiktir li me diskinê şûnê em herin şawirmê derve bixwin ji aîlê gîro yanê biha li me diskinê. Û ê mal xweştir e cem min ez jê hez dikim ji ê derve pirtir ê mal yanê hana ter dimînê û temê wê sîngî em dikarin bi kêfî xwe yanê temê çi me re hez dike me re têkê pir xweş dibe. Hero şawirma erebî jî çêkin û ê adî jî çêkin û şalê em biecibînin û gu eciband ji me re ji bîr mekin like çêkin û ge îştîrak nekir îştîrak kin û bişînin ji heval dixwe re jî ji merî dixwe re bila hew jî îştîrak kin înşallah ana wesfetên me biceribînin yanê xwardinê em çê dikin wekî ez ji malê xwe re çê dikim ez li pişê we derdixim û yanê li vîdeokî sêr dikin û wekî çê dikim çêkin hûn kê pir jê hez kin em müteekkêd im yanê û em dest pê bikin. Berî giyo ekê dest pê bikim sîngê mirîşko hîr kim wekî kîloka yo sê rib kîlo dîsa dimeşê ferq nake. Çîçkê yana cem dondîye mêştî menê rind xizmet me re dike tenik tenik tê hûrkirin û piştî me xelas kir em ê têkin tewkikê û çîçik zeytê şêrîn yo ê hez dike jî dan têkê dîsa dimeşê û xweyê. Wek kevçik çoyê û kevçik çoyê jî bi derê biharê mirîşkoyê me kirê û orkê hêgin bê noma şêwrî xwe weş bê manê ov bê nekevê yanê zîyo derkevê em ê weş weş tevdin îşî 5 deqo çê dibê. Û bê derê xelos yanê şawirme hazir bî em ê dest bi tiştî din bikin. Li vê derê kirême tûm heye me vîdeo pê doxistiye û beconê sûr e û tirşî xeyaro ye petetê qewrindiye û teban wê guştî şawirmeyê me çêkiriye ê mirîşka. Û nona û xweyê. Nonî em kê pê dirîm kin bi kêfî me ye. Yanê hesab nonî dilî me re dixwaze me re çêke. Yanê somin û dij taban dimeşê bes yan merûfê dirîmê şawirma di nên de ye. Berî giyo kevçik yanê gêrmê teqrîben krêma tûm em ê nên bêlin. Û bê derê çîçik îsîtê hûr min çîçik av kirî û zêtê zêtîno yanê evo tişkî yanê bi kêfî me re ê ji bîbera hez dike konê têkê pir xweş dibe bi krêma tûm re. Noka em ê wê jî çekin ser krêma tûm. Taban ku em pir bikin tijbînê ku hûn hez dikin hûn kanin hindik bikin. Hana tamam e em ê noka dest pê bikin berîkiya şawirme têkin yanê nav dirîmê û paşê petetê qewrandî. Û tirşê xeyra. Û beconê sor jî mena kokilê tenik hûr kiriye. Û li paşê em ê çik xwe pê werkin. Û nokana em ê dirîmê xwe li hev bigerînin hazir bikin. Û noko dirîmê di nav nên me xelas kirin. Li vê derê me barigo em kê şawirma erebî çêkin. Bi nanî tenikî çêdikin. Ana nanî tenikî em ê di ortê re qut kin, bi di dirîm kin. Û wekî dirîmê di berî vê me çêkirine. Yani berî giya em kirê me tûm dikinê. Û paşê dîsa wê îsîtê hûr ê me yanê tar kirine bi zêtê û bi avê. Û em ê wana yanê belokin. Orta em ê dîsa şawirma têkin nav. Vê dirîmo bes hana ye em tirşû derinokin nav. Yanê gerek li kêlekê bê şawirma erebî wena ye. Û xelas noko em ê dirîmê xwe dîsa hazir bikin. Me ev dirîmna jî hazir kirin noko wekî ano em kê wekê hazir bikin yanê di kartonekê de em ê yanê çik petatê qawrindî têkin yê cikî. Û beconê sûr ê me kokli tenikan hûr kirine û tirşê xeyro jî. Yani em kê ro yani wek ê mehelle to bikin. Giwa xwe şiqiçkê xwe ro bikin û pir kêf dikin. Û krêma tom jî ano û vê ciyê boş mayî manê dirîmê. Û me tewkê em kê tê de dirîmo bibrêjin me do ser çîçik zeytê nebotî. Bila na pir be. Û em ê dest pê bikin. Wê dirîmê di me çêkirine em ê bibrêjin. Taban ya jî jor bo jî em ê zê dikin. Manê wextê me quliband neşewitê hew jî yana sor bibe. Me quliband ya jî din noka her diya cava ana sor bîn em ê rakin. Hava berîkiya ê me bi nanî tenikî çêkiriye em ê qut kin. Manê wê şawirmê erebî. Yani pir xweş dertê tehmek din e yanê nanî xwe tenikî pir xweş dibe. Û me kir wê ciyê me hazir kirî ji dirîmê re wê boş me hiştiye. Sakin ano mezarek şêrîne qiçkê me re pêşo dibin. Samkê me re ji mehelle tu jê re kiriye. Beş tiştkî paktir û xweştir. Ano em ê têkin krêma tûm û em ê tehm kin. Pir xweş e. Û patatê qewrandî jî wena. Û becan û tirşê xeyra. Pir pir xweş e biceribînin. Û li vê derê jî wê dûrê me de mebnên çêkirine. Wana jî em ê dixwaze qut bikin, dixwaze tûmê bêlin bixwin. Lê binarin manzarê xwe bêlî ye tişkî pir xweş e. Yani ekîd ekîd jê mehelle te xweştir e. Û hina me şawirme xelos kir, pir pir xweş e û hûn jî biceribînin û saeta we xweş û hûn tim bimînin di xêr û xweşiyê de. Bay bay.